Denge gel, Denge Kurdistan'ı. Jinavendan uçan radyo denge gelden başkodarın hinja yürü çardı içiliği 2025 seyşem li Brüksel'e saat 8 lamede li Brüksel'e saat 12 lamede çardı. Hemen uçan dına rojede peşkeş biken demdem azadiye reber apoya. Pariz'e ranjı bu çuyuna İmraliye serledan kirin. Berlin Kurdistan'ı jihavayı ve ledagir keran kıstın. Erkadana gel alı bendava tişini bir yardari dudome. İlham Ahmet London'u bir aliyen siyasire hevditin andike. Ben beri gazpskirna vina gel Mersin'i hersekemezin heye. Vidici dar ve kirna pakşan azizi bankatin kirin. Dubareden başkodarın hejam dest ve berfiriye nuçen xwedikên Parêzê ranj bu çûyîna İmraliyê serlêdan kirin ji Parêzê Büroya Hukaya 7 salê rêzansa rica Raziye Öztürk, Faik Özgür Erol û Mazlum Din ji bu dîtina rêbera Poser li ser dozgerê Komariya Bursayê û Müdîriyeta Girtika İmraliyêdan. Parêzê herûha ji bu dîtina müvekkilên xwe yê İmraliyê Ömer Hayri Konar, Hamîlî Yıldırım û Veysel Aktar jî heman serlêdanî kirin. Serlêdanên Parêzê û malbatan ên ji bu hevdîtinê birêk û pêk û birengekî keyfî têne aslen kirin. Piraniya serlêdanan jî bê bersiv têne hiştin. Jiheta İmraliye Sırrı Süreya Önder derbarê hevdîtinên birêber Apore û pevçûnên dawiyê de bi ajansa Mezopotamyayê re axivî. Andamê heyata İmralî Sırrı Süreya Önder bersiv da pirsên rojnamevanan. Önder li ser pirsa gelo ne diyarbûna pêvajiyê normal e wiha bersiv da. Ez nabêjim normal e. Lê ev ne diyarbûn ne li ser wêyekê ku pêvajo samîmiye ya na. Di derbarê konjektorê de ye. Yani kesên ku dewletê û aktorê rojhilata navîn bi rêve dibin jî ji bo vê ji holê rakin hemleyan dikin. Di vê pêvajoya ku em tê de ne arman ji holê rakirina vê nediyarbûnê ye. Önder balkişan ser pêşniyar û nêrxanê rêber Apo yê derbarê geşedanên herêmê jî wiha dom kir. Heyan ha ne diyareka wê Amerîka, İsraîl, İran, Tirkiye û aktorên din ên de qada Sûriyeyê de ne wê çi bikin. Ne diyare ku desthilata nû ya li Şamê wê Sûriyeyekî çawa ava bike. Ocalan de vê hemleyê de pêşniyarê xwe yê rojhilata navîn daniye holê. Di vî alî de yê herî zelal pozisyona Ocalan e. Ocalan ne şer û ne jî xetên tûj nîşan dide. Ji bo aştiyê sekneke siyasî pêşniyaz dike. Önder li ser helwesta neynî ya hikûmetê û dewleta Tirk jî ev bersiv da. Gelo hikûmet wê aqilê dewletê bixê dewrê bi kurdara aştiyê çê bike û wê hewl bide li rojhilata navîn bibe aktorê sereke. Yan wê bi Kurdê Sûriyê re bikeve nava pêvajiyeke dijwar. Xala sereke ew ku dewlet bigihîje biryarê di navbera ve herdû vebjêrka de ye. Lê gorî min de vî alî de hîne biryareke zelal nehatiye dayîn. Önder li ser fikarên civakê û xwedkirina daxwaza aştiyê jî bênêrxandinê dike û dibêje yên ku berdêla aştiyê da ne bi taybetî jî civaka Kurd hîne fikarên xwe hene. Gelek derdo rewşa ruhî ya civakê weke xweşbîniyê bê fikar pênase dikin. Normal e ku di demên wiha de fikar hebin. Her wiha ev civak xwedî fereset û tecrûbe ye. Ji tiştên ku hatî serê wan ders derxistine. Ji bo têgihiştina vê serdemê xweşbînî bi tedbîr jî şiklê aqilmendiya civakê ye. Di vê aştî bibe daxwaza hevpar a her kesê ku li van xaka dijîn. Ji bo serkeftina vêyekê jî divê em hemû bi kedeke hê mezintir aştiyê ava bikin. Önder wiha dewam dike. Ocalan ji bo ewlehiya Kurdan û her wiha azadiya wan tewriya konfederalîzma demokratîk daniye holê. Di nav dewletê de du nêzîkatiyên ji bo Ocalan hene ku dibêjin êdî dema pêkanîna vê terorê hatiye. Ji ber vêyekê hem Ocalan hem jî tevgera Kurd di mijara aştiyê de zelalin. Dema ku dewlet bigihêje asteke zelaliyê wê demê pêvajoyê ya rast wê dest pê bike.
اوندر هری داویه درباره ایریشن لسر سیاست دموکراتیک ده افنیر خواندن کرد وکه شانته ام لسر پیشخستنا خباتان دسکنن بگومان چی دسته مده ام دکن و هاو ددن ری لبر وان گشدانی نینی بگرن لی نتنه بر پرسیاریا میا ده همان دمه ده بر پرسیاریا همو جواکه کو تولیوه پیواجه ببن داقو بگینن انجامه جبر وی که هر کو پیواجو پیش وده چه و درفتا ما هبه کو ام لسر هنتجدان زلالتر باخفن HPG Diyarbakır yekini şehit Aqim Muş Lezap Uha Kurki Jihawayî ve Ledagir Keran xistin. Navendara Gandurun Çepemeniya HPG daxuyaneke agahi le ser çalaken gerle û êrişên dewleta Tirka dagir kerda. Daxuyanî bi vî rengiye yekini şehit Aqim Muş de hiçlê li qada berxwedanaya girê şehit Hemîn ê li herêma Kurkê sê caran bu amûrên hawayî de dagir keran xistin. Li çalakiyan de sistemeke radarê û çeperek hat imha kirin. De heman rojê de li herêma şehit del Rojava Ezapya ve amurên hawayî li dagirkerên li qada berxwedana yekirê Amedî hate xistin. Di vê çalakê de konteynerek hate imha kirin. Sêzdeyê çilê li herêma Xakurkê bi amurên hawayî li dagirkerên li qada berxwedana yekirê şehîd Azad hate xistin. Di çalakê de derb li tankekê hate xistin. Li herêma şehîdê li Rojava Ezapê dihê çilê de li qada berxwedana yekirê biharê hêzelmeyên Yêja Astarê bi çeken giran li dagirkeran xistin. Li herêma Metînayê dihê çilê de li qada berxwedana Yaserê Metînayê bi çekenî otomatik li dagirkeran hate xistin û li vi tevgera dagirkeran hate rawastandin. Di heman rojê de li qada berxwedana ya Şelazê 5 dronên bombebarkerê yên ji bo êrişa li ser tünelên şer hatibûn şandin hatin imha kirin. Sêzdeyê çilê de li qada berxwedana Yaserê Metînayê waseyteke zirxiya bi tîpa BMB ya ku topa Sû hevtan li ser bû bu hedefa çekên nîv otomatik di vê çalakê de ku hêzên Yêja Astarê kirine derb li wasêta zirxiya bi tîpa BMB hatiye xistin. Êrişên artêşa dewleta Tirka dagirker ên bi teqemeniyên qedexekirî ji wihaya sêzdehê çilê li herêma Metînayê tünelên şer li qada berxwedana ya Şelazê sê caran bi teqemeniyên qedexekirî hatiye bombebaran kirin. Êrişên artêşa dewleta Tirka dagirker ji wihaya di navbera 10 û sêzdehê çilê de li herêma Xakurkê qadên berxwedana yên Goşînê, Sinînê û Şehîd Şerîf 7 caran. Li herêma Metînayê qadê berxwedana Yaserê Metînayê 5 caran. Li herêma Şehîd Dil Rojava Ezapê qada berxwedana ya girê Bihar carekê. Li herêma Garê qadên Girê, Bilindbazê, Girê Kûn, Kanî Serkê, Derêşê, Şehîd Aslan, Deşta Kafya 8 caran. Bi giştî 21 caran bu balafirên şer hatiye bombebaran kirin. Dihê çilê jî li herêma Şehîd Dil Rojava Ezapê qada berxwedana ya girê Bihar 15 caran bi helikopterên êrişê hatiye bombebaran kirin. Dagirkeran bombeyan li bendava tişrînê dibarîne li gorî agahiyan dewleta Tirk û çeteyên ve bi dema herêmê saet 12:40 de dest bi bombardmana li ser bendava tişrînê û derdorê wê kiriye. Bombardmana bi çekên giran têne kirin. Berxwedana gel ali bendava tişrînê bi biryardarî dudûme bendava tişrînek û beşeke bingehên abinetsazî herêma Bakur û Şatê Sûriyeyê jê dereke girîng av û ceyranê ye. Herwa wek noxteyeke stratejîk e jî dewleta Tirk dagirker ji heftê kanûna 2024 ve bi dijwarî êrişî bendava tişrînê û derdora wê dike. Barmanca parasına bendavê û nîşandana nerazîbûnê li hemberî êrişan gelê Bakur û Şatê Sûriyê bi PKK'yên xwe yên Kurd, Arab, Sûryan û Ermen berê xwedan bendavê û nöbetê dikirin. Heştê çilê bi hezaran şêniyên herêma Bakur û Şatê Sûriyeyê ji bo parastina bendava tişrînê û bi armanca nîşandana dijberiya xwe ya li hemberî êrişan jê gelek bajaran ber bi herêmê ve derketibûn rê û li bendavê nöbet birê xistin kiribûn. Piştî çar rojan karwanekî şêniyên kantona Cizrê berê xwe dabûn bendavê. Du jî komekê şêniyên Tebqa, Reqa û Dêrazorê ber bi bendavê ve çû şênî hem nöbeta bendavê digirin û hem jî bendavê ji bermahiyên êrişan paqij dikin.
Berpirsa têkiliyên derve ya Rêveberiya Xwesera Bakuruşatê Sûriyê İlham Ahmed li Ingîlistanê. İlham Ahmed tevî heyeta pêre li Londonê bi aliyên siyasî re hevdîtinan dike. Sêzdehê çileyê li Parlemena Ingîlîstana bi siyasetvanên İngîlîz re hevdîtin kir. İlham Ahmed destpêkê behsa êrişên Dewleta Tirk ên li ser herêmê û berxwedana gel û şervana kir. İlham Ahmed ragihand diyaloga wan bi Rêveberiya hetê şêrê jî dewam dike û ji bo çareseriya siyasî li Sûriyê mînaka modela Rêveberiya Xweser nîşan dide. وهم جي شر خد اصلا هري جودا هم بطاقياني وهم جي بالبراتيك اصلا هري جودا شر خد بردوام بكن تجي كردا ابيات تشتكي بنا هو كذا يعني برخدانك هي زمان شاد دنجي نورمال برخدانك نورمال. We hope that we can gather all Kurds. كردي روج افادا هم هوداني ديالوج فيش خصن هم جي بياشتنا اتفاقي و بكل البارتي ديراجي نافا روشي اتفاقي ده ام بيات تشتكي كر مصيري بدين الدولة. يعني تركيا انا كرد كشني اوروبا انا كرد ديجي وانا در بخير ام لديجي بان سياستانا وام دبيجن كرك يدي دم هاتيك وام هركز هشيار بن وام جرينجي بدن اتفاق عمدر. شربان ام هيك هاتبون لديجي داعش كيرا كما شركرن هروها هشمرجي هاتبون هجمارك چون هجمارك مانه وجي غازينه بريندارن نخوشن بعمرن ابن ايكو مانه وانا جي وقت كل روش او بذات اندر بكرنيش وان بهيفينه اف بي باجو كل تركيا جمشه انجام بگیره سر بکنه يعني چهار سریه کی بینیم چهار سریه پرسکریکو خود چهار سریه وقت آرامش و مهر و جلسه مجنتینه و قناعت دارم. Dayikên Kobanê gotin em ê bi çêka xwe li hemberî dagirkeriyê rabin darîkên Kobanê ku kolan û gundên xwe diparêzin axivên dayîk wiha dibêjin. Îro demdema azadî û serkeftinê divê çar parçeyên Kurdistanê bi yekrêzî rabin û li dijî her cûre qirkirinê têkoşînê bike. Dayika Şehîd Karker hewa berawa ji ev tiştî got. Me çeteyên Daişê tune kir û em ê dewleta tir jî têk bibin. Em li pişt şervanên xwe ne em xwediyê vê axê ne zarokên me di nava çeperên şer de ne em ê Kobanê ji dagirkeriyê bikin dagirkeriya ra bikin Goristan dayika ji PKT Arab Emine Muhammed jî got ev axameye ev bajara me ye dijmin jî tu carî wê nikaribe bajarê me û xaka me dagir bike em ê nirxên şehîdên xwe biparêzin bila dewleta Tirk bizane ku em hemû yek gelin hemû netew di nava sîwana netewa demokratîk de dijîn û xaka xwe û modela xwe ya demokratîk û wekeviyê diparêze. Li hemberî xeskirina vîna gel hêrseke mezin heye polîsên dewleta Tirk dihê Çileyê de avêtin ser şaredariyê navçeyê Mêrsîn Akdenîzê. Hevşaredar Hoşyar Sarı Yıldız Nuriye Aslan û çar endamên Mêrsa şaredariyê hatin mitçavkirin. Dozgeriyê piştî îfadeyê şeva 12 Çileyê ew sevkî dadgeriyê kirin. Piştî hevşaredar ji alî dadgehê ve hatin girtin Qaymakamê Akdenîzê Seyîd Şener wekî qayyum hate tayin kirin. Ev biryara dervê hukukî jalê gel ve şev û roj tê protesto kirin. Gel tevaya şevê kolana neterikandin. Polîsan êrişî girseyê kir. Lê gel paştegav navet û li ber xwe da ciwan li taxê belav bûn û dagirkirina şaredariya xwe protesto kirin. Girse her qat kolan û kûçe vegerandin qada berxwedanê. Polîsên desthilata faşîst êriş birin ser ciwanan li hemû kolana agir pêxistin û bûn û bênaber li dijî êrişan berxwedan. Pelegodarên hêja divan kêliyan de li Mêrsînê ber şaredariyê Akdenîzê ku qayyum tayinî wê derê hatiye kirin şaredarî hatiye desteserkirin divan kêliyan de wê derê aniha gel kom bûye û daxuyanî têdayîn hevserokê DPP keskin bayîndir aniha daxuya em çend deqe bere xwe bidin wê derê pişre me dîsa bi nûçeyên xwe berdewam bikin. Gelê Kurdistanê û gelê Tirkiye heye ne hewceye ku em xem bixin bizanibin em ê ta dawiyê li hemberê zilmê li hemberê dijminartî û neyartiyê me heta îro çawa berxweda em ê jî îro pêda jî berxwe bidin. Hedefa me heye em tekoşîna însanetiyê dimeşînin em tekoşîna mirovatiyê û mirovahiyê dimeşînin ji ber wê yekê em dibêjin em mafdarin
اوه کو نحقن اوه کو دحقن اوه کو ظلمکارن اوه کو اوه کو اراده اما پیش دکن جبر ویا که باش بزانبن جدیرو که حتی نها کسین ظالم کسین دستلاتار یه نیار تجاری بسر نکتیه و بسر ناکوشی هر تم گلن مظلوم و گلن مافتار و گلن کتیه که برومت اما حتی داویه حتی سرکفتنه اما بیتا کشین آقا بمشینن اما وان قیومان جی اما وان زینیتا جی وان تالانکرا جی جی کودره حاطبن اما پاشتا بشیرن اما پاشتا بگرین به کوشه دا آسی بونه تنگاف بونه بیچاره بونه جبر ویا که تا این کرنا قیومان بلگودارن جنب نوچین خبردان بکن نتیجه تانکرنا قیومان بانگا تکوشین هپار هاته کرن هفشاردار باجر مزین آمیده سارا بوچاک و هفشاردار Ergengi Birzen Azak û hevşaredara Sûriye Fatma Gülen 10 kol bertek nişanî girtina hevşaredar û endamên Meclisa Şaredarî Akdeniz û her wiha tayînkirina qewîmandan û gotin ev dijî hukukî nikarin me biçewîsînin berova jî vê têkoşîna me hîn bêhtir xurt dike em bi hev re ji rejima qewîm re dibêjin bes e em pêdeng namînin ev xwespîrna mafê gele em banga têkoşînê li hemû kesî dikin û em ê xebatên xwe bidomînin. Asya Rojava û Afrika Bakur piştgirî dan bi Paxşan Azîzî tora hevgirtina jinan wana ji bo parêzvanên mafê mirovan Paxşan Azîz bi daxuyaniyeke banga çalakên lezgîn kir. Wana di banga xwe de û hatî pêjî em bank li hemû kes û derdoran dikin ku li dijî dardekirina Paxşan Azîzî çalakên lezgîn bikin. Paxşan Azîzî di hemû jiyana xwe de parêzvaniya jinan kir û şerê adaletê civakî kir. Dardekirina wê dardekirina hemû jinan e dardekirina demokrasî û adaletê ye. Dardekirina aktivîst Weke Paxşan Azîzî ji bo mirovaniyê dem rûyeke reş e ji bo girtina li vê beadaletiyê divê em demil dest rabin serpiyan divê em bi hev re carekê de nîşan bidin ku wê dinya li dijî hedefgirtina wan pêdeng nemîne ji bo rêgirtina vê trajediyê û ji bo ku deng û jiyana Paxşan Azîzî ji bo nifşê nû jî bibe hêvî em bibin yek. Jibu ku Paxşan Azîzî neyîdar vekirin têkoşîn bilind bikin li bajarê Sinê ya Rûşatê Kurdistanê malbatê şehîdan dayîkên daxak li ser gora şehîdan ji bo azadiya Paxşan Azîzî bang kirin. Dayîkan got zarokên me di ser hildanên jin jiyan azadî de hatin kuştin em hê şîna wan dikirin. Darvekirina Paxşan Azîzî wê êşa me kurtir bike. Lewma em bang dikin destûr nedin cinayetêk din pêk were. Bila İran hemû mahkûmên siyasî demil dest serbest berde. Şehidên Parisê li Kolombiyayê hatin bîranîn. Sê jinên Kurdê şoreşger Sakine Cansız Fidan Doğan û Leyla Şailemez nehê çiliya 2013 li Parisê hatin qetilkirin li paytexta Kolombiya Bogotayê li taxa Cihan Pinor hatin bîranîn. Di şexsê sê jinên şoreşgerên Parisê hatin qetilkirin jinên pêşeng Berta Cesares, Betty Corino, Ciristan Bantus û Maril Fronjos jî hatin bîranîn. Çalakî li ser banga kolektifa Aorta Arte û tevgera Surser Prince û Konfinsins pêk hat û gelek jin tevlî bûn. Jin li ser konfederalizma axivîn û gotin em ê bi hev re hîn bibin. Jinên ku li taxa San Crispal li hev kom bûn jî ji bo silavkirina şoreşa Rojava seminerek li darxistin jinan dînamîkên parve kirî û piştgiriya xwe ji bo gelê Kurd nîşan dan jinan diyarkirin ku gelê li Rojava bi tenê nîne. Este tema de la solidaridad con el pueblo kurdo, con el proceso de las mujeres.
تو آگاهی ji kolberên hatire binçavkirin nayê girtin tevgera leşkeriya di 12 Çileyê de li herêma Colter ê di navbera Gever û Colemêrgê û Elbakeya Wanê de hatiye destpêkirin di dome. Ev tevger li ser sînorê Îranê hatiye destpêkirin û hat zanîn ku leşkerên Dewleta Tirk kolberên bi navên Ferzat Hatami û Feyyaz Ahmedî binçavkirine. Hat zanîn ku her du kolber ji gundê Koranê yê bajarê Ürmiyê derbas bûne û hatire binçavkirin. Tekîldarê mijarekekê Ferzat Hatemi yê bi navê Serhat Serbas Hatemi axivî wiha got birayê min û xizvê me Feyyaz ji bo debara xwe bazirganiyê sersînor dike. Sê roj bere hatin herêmê sê roj bûn me tu agahî ji wan negirtiye. Em du hîn bûn ku hatine binçavkirin. Binçavkirina wan em ne ji raydarên dewletê lê ji şiwanan herêmê hîn bûne. Şiwanan gotin ku her du jî 2 saat derdora çardahan pazdahan de ji hêla leşkeran ve hatine binçavkirin li helîkopterê hatine swarkirin û hatine birîn. Tu agahiyên din li ber destê me nîne. Em nizanin ka li ku ne dijîn an najîn. Em ditirsin ku tiştek bi serê wan de hatibe. Rêveberiya Demkiya Şamê wê li Ankarê hevdîtin pêkbîne Wezîrê Karê Derveyê Rêveberiya Demkiya HTŞ Esad Hasan Şeybanî li ser heseba xwe ya X'ê got ji bo em Sûriyeyan û temsîl bikin îro em ê serdana xwe ya fermî ji bo komara Tirkiye ku ev çend salin gelê Sûriye bi tenê neiştiye bikin. Hat ragihandî ku Wezîrê Karê Derve Esad Hasan Şeybanî, Wezîrê Parastinê Murhab Ebu Kasra û Serokê İstixbaratê Enes Hatab wê beşdarî serdanê bibin. Ev serdana ku hatî ragihandin piştî çend serdanên heyetên Şamê ji bo welatên Arab pêktê. Sersala Kurdî li Kurdistan û Tirkiye hat pîrozkirin roja sêzdeyê çilê angoşevî din Sersala Kurdî bû. Sersala Kurdî li navên din Amed, Peyaz, Farqîn û Silopya û bajarên Tirkiye Aydin hatî pîrozkirin. Gel li Amed Peyazê li taxa gazîler hatin cemhev û serdana esnafan kirin serê salê li wan pîrozkirin. Pîrozbahiya li Peyazê bi geredanê govendê bidawî bû. Sersala Kurdî li navçe Ergenî ya Amedê jî hat pîrozkirin. Li Sersala Kurdî de pîrozbahiya yek li navçe Amed Farqînê pêk hat hevşaredar li nava gel bûn. Sersala Kurdî li Silopya bi şahiyekê hat pîrozkirin. Şahî li navên da ziman çand û hunerê ya Ayşê Şanê hat pîrozkirin. Hevşaredarên Silopya parlamenterên Dem Partî aktivîstên têja û gelek kes amade bûn. Piştî axaftiran komên hunerê derketin serdike. Pîrozbahiyek jî li Qoserê pêk hat gelek kes li navên da çand û hunerê ya Mezopotamiyê hatin cemhev. Komên hunerê û zarokan stran gotin li bajarê Tirkiye li Aydinê jî Sersala Kurdî hat pîrozkirin. Belê godan je men û çên nîv û pêşkêşkirin ana xatirê we din baş.